Dibêjin tiştê çû nede dûv. Rast e. Mero çiqas bê dûvê tiştekî bi ser tiştekî naxê. Ji ber lo xemgîn neba û neşika û di hesretê de nemîne. Nebê xwezî mûlo kiriba, xwezî wilo çêbiba. Çû û derbas bû. Ya muhim tu ibretekê jê bistênê, tu dersekê jê bistênê, da careke dî wilo bi serê te newê û zanibe musîbet Xwedê Teala ser te qedirandiye, sebheke nû bi Xwedayê xwe re veke, heta ji te bê emelê salih bike û dua bike Xwedê Teala tiştekî bi xêrtir li te vegerînê. Pêxember aleyhi selatû weselam di hedîsekê de ji me re dibêje, Ma min muslimin tusîbuhu musîbetun feyekûlu ma emerehu Allahu inna lillah we inna îleyhî racîûn. Çi kesê misilman musîbe were serê wî, tiştê Xwedê Teala emir daye de got bêjê, bêjê inna lillah we inna îleyhî racîûn, em ê Xwedê Teala ne û em li Xwedê Teala vedigerin. Allahumma ecurnî fî musîbetî we exlif lî xeyren minha, Ya Reb xêra min ji vê musîbê binivîsêne û tiştekî bi xêrtir li min vegerêne. Illa exlefa Allahu lehu xeyren minha dibê illa wê Xwedê Teala tiştekî bi xêrtir lê vegerêne. Ji ber lo li Xwedayê xwe vegere û vî duayê xwe bike zanibe heqil yeqîn tiştekî bi xêrtir wê Xwedê Teala li te vegerêne. Bimênin di xêr û xweşiyê de.